Dem baş, bînerên hêja, hûn li kwê bên silav li we bin. Xweşhal im ku careke dî jî li dîwana we berhev bûm û bi awayekî zindî dê xelekeke nû ji bernameyê mohrkirin bo heweyên hêja pêşkêş kim. Li vê xelekê de dê rewşa ew keç û jinên êzidî ku nêzîkî du salan e ji aliyê çekdarên Dewleta Îslamî li Iraqê û Şam hat bûne revandin êxine ber çav û ew babetên kes xwelî nakete xwedan li mohrkirin de dê behs kin. Berî ku ka em biçine nav babetê xwe da nuha pêk ve strana koma hunermendê mezin Pîrmiço bibîn û guhlî bikin û me di mîhvan jî hene. Derakin hildin ala berxwedanê Zarokê rojê ne em hatin meydanê Hatin meydanê Derakin hildin ala berxwedanê Berxwedanê Zarokê rojê ne em hatin meydanê Hatin meydanê Ne ji bo mirinê ji bo jiyanê Ne ji bo mirinê ji bo jiyanê Ji bo azadiya roja serhildanê Ji bo azadiya roja serhildanê Ez im Şingala qehreman Çiyayê pêling û şêran Ez im dayîke şehîdan Hezar sala ye bi ferman Me parastin ol û ziman Me parastin ol û ziman Ol û ziman Me parastin ol û ziman Me parastin ol û ziman Ol û ziman. Sisê heşt û heştî sisê di nava miletê êzidî de ev her du hejmara yek jî trajîdî ye û yek jî xwest û xwesta mafên jinan e. Li sisê heşt jin û afretên Herêma Kurdistanê bi taybetî ên devera Badînan çi kirin û li heştî sisê herdîsan çi kirin bo azadkirina ew keç û jinên girtî. Li Roja Cîhaniya Jinan de li Herêma Kurdistanê ev roja wekû ceşn hate pîrozkirin yan jî jin û afretên Herêma Kurdistanê taybetî yên devera Badînan û yên Şingalê rijiyane ser cada û daxwaziya mafên xwe û azadkirina keç û jinên Êzidî kirin. Aya çend operasyon ji aliyê hikûmeta Iraqê û ya Herêma Kurdistanê ve hatine encamdan ji bo rizgarkirina keç û jinên Êzidî? Wekû em dizanin ku bi tenê yek operasyon ji aliyê Dijetîrora Hewlêrê ve hatibû encamdan ji bo rizgarkirina keçeke Swîdî ku ew jî bi heza xwe çûbû nav DAIŞ de. Gelo ke herêmê ev hêz û şiyan heyne, ji ber çi ta nuha di operasyoneke weke weke ya rizgarkirina keça Swîdî keçeke Êzidî nehatiye rizgarkirin? Di van pirsyara û çendîn pirsyarên dî arasteyî her du mîvanên xwe yên hêja kin ku li stodya me nuha amadeyî ne. Hûn bi xêr hatin ser sere û ser çava. Heyfa Doskî çalakvan di warê jinan de, her wiha Serab Elyas jî keçeke Şingalê ye, parêzer û çalakvan e di warê jinan de. Hûn bi xêr hatin ke hûn îro bûyne mîvanên me. Roja Cîhaniya Jinan li Herêma Kurdistanê wekû ceşn hate pîrozkirin yan jî ev roja keç û jinên. Ên herêmê bi taybet yên devera Badînan me nedît çi rijiyane ser cada û daxwaziya mafên xwe û girtina wan keç û jinên êzidî kirin. Heke heyfa xwe. Belê, dest xweş yekem car e hatîme di bernameyê mûrkirin de serkeftî bin. Saxkirina 83 ku çi şêwe hate saxkirin yan salê çûyî bi çi şêwe hate saxkirin. Li salê çûyî ku nêzîkî çend salan e ez Ya beşdarim di nav saxkirina 83 de min dîtiye bi şêwazê ahenga, bi şêwazê keyfê, bi şêwazê semînara bi van çalakiyê hate saxkirin. Lê ev e du sal e taybet piştî ev rewşa bi serê Şingalê hatî bi şêwazekê dî 83 hatête saxkirin. Bîtin heta nûke nihêniya vê çendê nehat bîte diyarkirin. Boçî êdî aheng nayête saxkirin. We diyar e êdî laperekê nî wek ku rêkxirawên afretan Pitir xwe li vê rojê dikene xudan, pitir ew evê rojê sax dikene ve. Lê ev rûkev şêwazekê dîtir e anku wate gêrana hindek semînaran e yan jî bi da bi xelatkirina hindek kiç û jinê êzidî ne ku li nav kempan de nêzîkî ev e du cara ye. Li 83 de ev kiç û jinên êzidî evê ji destê DAIŞ'ê qurtal bûyn yê dihatîne xelatkirin şirawê şilayê Rêkxirawa Yeketî Afretên Kurdistanê ve. Ev rûke bi rewaceka dî bi şêwazekê dî ev rojeya dihête saxkirin lê beramberî vê jî çunkî ne roja gêrana ahengan e ne roja gêrana keyfekê ye çunkî roja gaziya dengê jinê ye ji bo hindê ku pitir hinde xwast û hezên diyên taybet hene ev rûke wekû maf wekû dê çawa şêtin ya beşdar bîtin desthilatê de di her cihê biryarekê de. Belê berî ke ez pirsiyareke dî ji Serap Xan jî bikim hevkarê me raportek li ser roja cîhanî ke carê keç û jinên êzidî bo vê rojê çi dibêjin û em dîsa dê vegerîne stûdyo ser babetê xwe. Belê temaşevanên hêja dam pêk ve vê raportê bîn ka carê keç û jinên êzidî bi hilkefta hatina roja cîhaniya jinan çi daxwazî hene û çi dibêjin û morkirin dê berdewam bê. Roja 8 Mars dihête zanîn bi roja cîhanî ya jinan û di vê rojê de jinên cîhanê bi çendîn şêwe evê rojê sax dikin. Lê bi dîtina keç û jinên êzdî ku cihê daxê ku bi hezaran keç û jinên êzdî di nav destên DAIŞ de bi şêwekî durindane kar digel wan tête kirin bê ku bi hîç rengekî behsa derdeseriya keç û jinên êzdî bihête kirin di van bîreweriya de. و bi rastî şixuleka neya minasib e. Kurd bi rastî hefla dikin yê xweşiya dikin û keç û jinê me Kurd e destê DAIŞ ve bi hezara tê destê wan de ne. Em hêvîdar in hemî destê xwe bigine destê yek de û hemî yek dest bin û em hêvîdar in hikûmeta Herêma Kurdistanê Misada me jî bike û misada weke gotî van keç û jina û çiya Iraqê jî bê harîkariyê bike û van keç û jina ji destê DAIŞ ve rizgar bikin. Xwedê îdeka me nîne piştî ev qîç û jinê keftîne destê DAIŞ de him êxsîr bûn û him keftine nêv lepê de vî DAIŞê vê dîn de. Me îdik nîne me navê yek îda bike û îdika me nîne. Çika vî qîç û jinê me ji destê DAIŞ derkeftin û xelas bûn û hatin paşê îda me ye. Êzîdî hemû mirîna xelk xwe min gel çima dîlana ba daweta ba îda em îdekê nakin tiştek li ba me nîne. Me vê êzîdî me hemû ka berdin û hawo daxwaza me ew. Keç û jinên Êzî daxwaz dikin di vê rojê de ji cîhanê hemûyê ku ew keç û jinên di nav destên terorîstên DAIŞ de bêne rizgarkirin, ne bi aheng û hilkirina şemale û dirustkirina kêke ev ê rojê sax kin, belkû pêtiviyê îro hemû bibine êk dest ji bo rizgarkirina keç û jin û zarokên di nav destên DAIŞ de. Daxwaziya me ev ê di destê DAIŞ de bifelitin û dohîra jina bû, tişte nîna. Em hemû mirîne di van çadirka de, bes cakê vê destê DAIŞ felitîba em çûbana malê dixwe. Min çingala xwe vegeriyabane û bes. Û daxwaza me ji wa van êxsîra berdên, cihê me bibên, halê me pîs bû li van çadira de. Bi Xwedê halekî rezîl e, êxsîrên zarok hemû bavê di wan li destê DAIŞ de ne, me divê ilacekê lî bikin. Û rast e îro îda dayika lê bi hezara dayikên me hemû destê DAIŞ de hene, 20 şê me li destê DAIŞ de ne, ev sal û hineke min tiştekî jî nizane sax in ne mirî ne. Keçik in û jin in û şebab in û mêr in heta niha me hesayekî jê nekiriye. Halekî me vir nîne. Dê zanîn ku niha bitir ji 3000 keç û jinên û zarokên êziyan di nav destên DAIŞ de ne û cîhan û bi taybet jî Kurdistanê mijûlî saxkirina evê rojê ye bê ku bi cidî dîvçonek li rewşa wan girtiyên di nav destên DAIŞ de bihête kirin. Keç û jinên Êzidiyan dibêjin cihê daxê ku îro cîhan hemûyê mijûlî roja cîhanî ya jinan bitin û bi hezareta keç û jinên Êzidiyan niha di nav destên DAIŞ de ne. û bi dirûntirîn şêwe kar li gel wan tête kirin. Lewra daxwaz kirin ku bi zûtirîn dem ew keç û jin bêne rizgarkirin da ku cejna xwe wekû hemû cîhanê ew jî ev ê cejnê bigêrin û li hevdu pîroz bikin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat. Taybet bo bernameyê Morkirin. Belê. Belê Serap Xan, wek ku te li raportê jî dît hevkarê me Ekrem Derwiş ku amade kiribû, berhev kiribû, daxwaziya mafên yanî azadkirina wan keç û jinên êzidî kirin, her wiha gotin cîhan jî bêdeng e. Baş e êketiyên jinan û afretan li Dihokê heke neçûna ser cada û daxwaziya azadkirina wan nekirin ke belkî bi şêweyekî dîtirê daxwaz kiribin. Hûn yên Şingalê, keç û jinên Şingalê ji ber çi hûn li kampa de hûn derneketin xwe nîşandana, muzahirata ser cada ji ber çi? Berî ez cewaba te bidim divê bes ez îşare bideme tiştekî mueyen ênuhu eger em bêne waqî û rastiyê ne bes li îqlîmê Kurdistan ne bes li Iraqê de Heta seranserî cîhanê ew wek em bêjin mujtema diwelî de bi du şêwaza dînî qediya êzidî de û dînî van keç û van xwişk û dayikê me evê evê destê DAIŞ de. Ez karim şerh bikem van her du şêwaza bi tiştekî muxteser. Şêwazê êkê em dibêjinê tê şîaratine û mucamelatine û ka a em hestê bi we dikin em em muanatê di we zanin em digel we ne. Em em hestê bi vê keçê dikin eva li destê DAIŞ de bes lê bi mixabinî exleb exleb ew ê wan e şîarat in e. Şêwazê didwê jî ew jî tiştê fi'lî ye ê ser erdil waqi ew jî bi cihê daxî ye niho gelek kêm em dibêhnin tiştek hatiye ser erdil waqi tiştek encam nedayene ser erdil waqi de. Bnisbet dewrê me eniho ka muzaharat û ka ew ez bêjim bidaya ehdatha li ser kempê êt me yê Êzidiya bi şeklekê am muzaharat hatîne kirin, xwepêşandan hatîne kirin. Gelek xwenîşandan hatine kirin ku li dîroka Dihokê de yekemîn car bû Ku xelkê Şingalê hew çend xwenîşandan hatine ser barîka çalakvanên me yanî Şingalê hatine girtin rêgirî wan hatin lê hatine encamdan lê ji ber çi roja cîhaniya jinan yanî ke li vê rojê de ji ber çi xwenîşandanên mezin nehatine kirin? Ez ez karim yanî şerh bikem ew ew sebebê bidem Niho piştî em bêjin teqrîben du sala xelkê me new'en ma bêhîvî bû herî her her taxivit û her têt xwepêşandana diket û her nerazîbûna xwe diyar diket û dibêjit keçê me keçê me û dakê me li destê DAIŞ de ne bi me ve werin derketine bernamij çêkirin yanî her ji bîdayê û heta nihanekê lê min gote te tiştekê fi'lî nehat gotin em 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 hestê bi we dikin gotin em bi we re ne Bes tiştekê fi'lî ji me re nehate kirin. Dora new'ekê new'ekê bêhîviyê hat bêhîvî bûne teb'en bêhîvî bûne. Yanî bêhîvî bûne ji ber ji ber hindê ew nekirin. Ji ber wê yekê jî ku xortên li Şingalê bi cilkên jinka ve çûne kulêja Dihokê çûne Dihokê. Belê Heyfa Xan siseyî heşt heştî sisê. Di nava miletê Êzidî de her du hejmara yek jî trajedî ye siseyî heşt ew karesata li Şingalê hatiye kirin. Heştî sisê jî. Roja Cîhaniya Jina ye. Jin û afretên Herêma Kurdistanê bi taybetî yên Duhokê bo bo azadkirina ew keç û jinên Êzidî we çi çalakî kirîne? Sisêy heşt û heştî sisê. Belê. Ji min were vêt em piçek waqi'î biçîne di nava vî babetî de. Bo çêrek xirawêt afretan yê di jinan ne ku wek parêzerek ez ê berevaniyê li va rêk xirawa ke. Lê hinde tiştê hey em bêjîn jîwarî ye. Mirovî bi vêt nevêtin vêt vê rastiyê eger nezanî jî xwe pê bihesînîtin. Baş e ez wekû rê xirawek carê biçime ser cadê şîaratin ku her tiştê yê dijî hindê ye ku divêt ev kiçe bête qurtalkirin ez bo kê bilind kem, bo hikûmetê bilind kem aya hikûmet vî karî naket, aya hikûmet evan kiça rizgar naket. Çend kinc kiç şilayê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ji destê wan pirêka çi bazirganên taybet in, bi hindek rêkê taybet yê emnî ku me nevêtin em ser vî dezgayê ragihandinê behs bikeyn, ev kiçe bi hindê yê têne kirîn ji bi hindê ji destê wan bête qurtalkirin. Ev e xalek. Xaleka dîtir, tîrorîstên DAIŞ rêkxiraweka tîrorî ye. Baş e kîj dewletê rastewxwe peywendî digel vê rêkxirawê ye ji bo hindê ku em hemî bizanîn da em evan şîarata dijî wê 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 welatî bilind bikeyn bêjinê were te afret û kiç jinên êzidî pirêkateyê çûne destê van DAIŞa de an ku tu pê berpirsî. Li vêrê kak zanî tiştekî hey yanî divêt em em heke dibêjin waqi'î li ser baxivîn. Baş e ev ev şîaratê ez bilind kem. Ez dijî Kîş welatî? Dijî DAIŞ ku. Dijî dijî DAIŞ eger ez ser cada şev jî li ser cada birîn me xarê ez her şîarata bilind kem. Baş e ev ev tenê bi rêka çekdariya tê te çarekirin. Hemî yê di nava Mîsil de. Pitir ya wana di nava Mîsil de. Baş e rêka çekdarî tu weku tu weku çalakvaneka jin. Baş e çend operasyon ji aliyê hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê ve hatine encamdan. Bi tenê wekû em zanin ku operasyonek ji aliyê dijitîrora Hewlêrê ve hatibû encamdan, ew jî keçeke Swêdî li Mûsil rizgar kirin ku bi heza xwe çûbû nav dest nav DAIŞ de. Baş e ke hikûmetê ew şiyan û hîne ji ber çita nuha weke wê operasyonê keçeke Êzdî rizgar nekin tu bîjî bi rêka çekdarî. Baş e ne hûn çine ser cade, ne heta nuha li Duhokê rêkxirawên jinan Û afreta heta nuha li Duhokê we yek xwe nîşandan nekiriye, tu dibêjî bi rêkên çekdarî, baş e hikûmet rêkên çekdarî jî çûn yeke Swîdî rizgar kirin. Bo. We diyar e te ageh lê nîne ka çend afretên ku me wekû Êketiya Afretên Kurdistanê peywendî digel wan afretan heye, ev ê ku li destê DAIŞ'ê hatîne qurtalkirin, aya ev e çi. Kesûkarên wan jî peywendî ligel heye. Çi rêk çi rêkê ve hatîne qurtalkirin? Çawa yanî hatine qurtarkirin? Yanî hindek Baş e wek hindek ketên afretên hindek ji xalê tayn nevêtin ez. We yek jin Şingalî rizgar kiriye? Wekû Êketiya Afretên Kurdistanê ne karê me ye çimkî em rêkxiraweka cemawerî ne. Ya dîtir jî rêka rêka sekretariyeta Êketiya Afretên Kurdistanê rêkê bide min. Rêka sekretariyeta Êketiya Afretên Kurdistanê nivîsar dayne cihêt peywendîdar, cihêt emnî ji bo hindê ku xwe li van kiça bikene xwedan û ez bi sedan Ez belge jî vê dibêjim lê biborin ku ez neşim her tiştî wekû nav û nîşan bêjim. Bi sedan ev kiçeyê hatîne qurtalkirin ji bo hindê û ji min were ew bernameyê berdewam e jî. Ev e çend roj e jî me ageh li vî babetî heye. Lê biborin ku eger nav û nîşan nehêne diyarkirin. Tu dibêjî ji ber çi hikûmetê heta niha di operasyoneke weke yek keça Swêdî de yeke yeke keçeke Êzdî rizgar nîye tu dibêjî ji ber çi? Baş e ew keça Swêdî ew e ku tu hinde dike xaleka ya em bêjîn ya hestiyar di nava bernameyê de. Eger hat û ew keça Swêdî di nava destê DAIŞ de bît riyê me wekû riyê welatên dîtir dê yê çawa bîtin. Carê ev keç û jinên Êzidî her keç û jin in yên em bêjîn yê Kurd in, Kurdistanê ne baş e di riyê yê alemî de dê me çi çi riyekê hidî hebîtin. Madem ev kiçe hatiye xwe li van kiçe kiriye xwedan em neçarîn wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê û li vê kiçê li destê wan bîne derê çunkî ew ya hatî giyanê xwe dane ser van kiçan. Ji ber vindê jî ez dibêjim ku berdewam ev bername yê berdewam e, ev kiç û jinên destê DAIŞ'ê de yê têne qurtar kirin. Erkê hikûmetê bû piştî daxwaz kirin ku çin keç û jin wê keça Swîdî rizgar bikin. Belê. Baş e, keç û jinên ên Şingalî jî me ne daxwaz dikin ku ke hikûmeta herêmê çend operasyona bikin û rizgar bikin. Dîtina te ji ber çi heta niha neçûne operasyonekê de yek keçe êzidî rizgar nekirîne. Baş e ne ew jî daxwaz dikin. Baş e ne li Şingalê ku erkê parastina xelkê Şingalê li istoyê hikûmeta herêmê û ya Iraqê bû ku ew karîsatê wê karîsatê jî rû da. Ji ber çi ew jî Dehan xwenîşandan ji xelkê Şingalê hatine kirin, daxwaz kirin ji ber çi dibêje heta niha hikûmetê neçû yek rizgar nekiriye ku cihên wan zanin û zanin li kî derê ne û belkî nêzîkî hêzên pêşmerge jî bûn ji ber çi dîtina te neçûne? Ez baş pirsyara te negihiştim bibore. Tu dibêjî ew daxwaz kirin ku ew keça Swêdî rizgar bikin wekû erkekî ciwamêrane. Baş e keç û jinên ên Şingalê jî. Yanî ji ber çi hemû cara jî daxwaz dikin wekû te dîtî raporta hevkarê me jî de daxwaz dikin ku keç û jinên wan bînin rizgar kirin. Ji ber çi tena hikûmetê neçû operasyonê. Nebe tu rêkê taybet de bît ew keç bête rizgar kirin. Eger hat û çûne evan evan kiçên tu behs lê dikey evê li destê teroristên DAIŞ de. Divêt hizir lê bête kirin ka çend dişwana di giyanê xwe li dest in heta ku evan kiça li destê wan qurtal bikin. Çend dişwan kiç û jin a ev rûke di nava wan terorîstan de ne û xwedan zarok in û xwedan em bêjîn em bêjîn hindek kesê bêgunehê di gel van jinan de hey. Yanî hizir li hemî dewrûberê di babetê tête kirin. Ne bi tenê ku babet ew e divêtin hikûmet biçîtin ewan kiça li nav terorîstan jê bigirî tu bînîtin. Babet ev e ne babet. Eger hat û êk qurtal kir sadên dîtir dê dê bina qurbaniyên wê eva ku hatiye qurtalkirin. Yanî ji ber hindê tu dibêjî naçin Meselêt emnî ne. Hindek hindek meselêt emnî ne pêtiviye bêne parastin da ku giyanê gelekên dîtê bête parastin. Serap Xan tu çi dibêjî? Her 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 ew pirse. Tiştê min zanî ser vî babetî enihu ev kiça Swîdî bi heza xwe çûbû gel DAIŞ'a eva ya êkê. Ya duwê her deykek kiça wî li destê DAIŞ de bêt û her êzidiyek eza miteekîd im eza piştrast im enihu wextê gul vî xeberî bûy enihu emeliyeka xas bo kiçeka Swîdî hatiye û lil'ilm eve 3500 kiçê me eve teqrîbî du sal e li destê wan de ne Çi emeliyet xas bo rizgarkirina wan nehatîne kirin, hest bi cudahiyê kirin, hest bi kêmasiyê kirin, hest kirin niho eva tefriqeke çawa kiçeke ewlewiye dê dene kiçeke a ecnebî a swêdî û kiçêt me ew êzidiyêt me heta eva du sal in e destdirêjî ji layen layenê daiş ser wan têde kirin. Heta niha çi emeliyatêt xas bi wan nehatîne, bi tehrira wan nehatîne kirin. Belê, temam ez bêjim me hevalek jî heye li ser hêla telefonê. Kak Mizgîn ji Şarya. Şev baş. Şev baş kake Elî. Destê we xweş bitin. Karekî pîroz e hûn dikin. Bi xêr hatina her du mêvanên te yên Spas. Sebaret vî babetî kak Mizgîn te çi pirsyar ji mîvanê me heye? Serap Xanê û Heyfa Doskî. Eger tu derfetê bide min kak Elî Mizgîn ez bêjim ku di roja jinan de bi rastî sererayî ku ew çalakên sinûrê parêzgeha Duhokê gelek bindest bûyne, sinûrdaşkirî bûyne lê cihê rexnê û Gile û gazindê bûyne çend ku eve du sal derbas bûn. Heyfa Xan ji dizantin li parêzgeha Duhokê hîç jinek nerijiya ser cada û dengê xwe bo şerefa ya kiçên êzidî bilind nekir hê cihê gomanê ye aya ev jin ne şerefa kurda hemûan ne yan pinê şerefa êzidiyan e. Ev hêreke tu derfetê bideye min kak Elî min divê bêjim ku ew sererayî ku gele û gazindê me ji hemû jin û afretan heyîn Lê midêtin bizanin bi dehan jinê Êzidî ew ê ji destê DAIŞ çi wan xwe qurtal kirin çi bazirganî kirin malê wan kirin ferq û cudayek tête kirin ji layê rêveberiya ya ya bêjin qurtal kirina ji ve çend ku ewan bi xwe xelkek heye mal û halê xwe hemû yê firotî sererayî wê derdeseriyê wê nexweşiyê lê îro wê tên Ew bi xwe wê deyna dikin û heta ku kiçek xwe derbas dikin û hindek ji wê diêne belkî wexta karî tê de heye yan jî hevdîtinek tê de heye. Cihê gazinda min ji êketiya afretan, ji êketiya jinan, barûdûyê xwe yê jinê me ev ê niha ew ê qurtal bûyîn ê derûnî gelekî xirab e. Yanî tenê me Me jinan nîne belkî me li Hikûmeta Herêma Kurdistanê heye, belkî me li cihê peywendîdar heye ku gelek û gelek çav xweşandin nekiriye li barudoxê Êzdiyan, Êzdiyan îro xwe bi tenê dîtiye. Elî bibore dengê te negeşte min, eger te pirsyarek ji hev bitin, lê bi rastî jî roja jinan eva du sal e li Duhokê tenê wekû roja keyf û şahiyê hatiye pîrozkirin. Wekû cejnek hatiye pîrozkirin, min divêt jinên Duhokê bizanin, afretên Duhokê bizanin, ev roja ne bo hindê ye ku pîrozbahî û maçan hê ku dikin, belkî bo hindê ye roja xwest û mafên jina ye, daxwaza mafê xwe bikin, çend ku hêjta xelkê Kurdistanê, bi taybetî jinên Kurdistanê wê binya mafên xwe de. Belê Kak Mizgîn, spas bo van pirsyara dê bêguman dê arasteyî her du mîvanên xwe kin. Bêjim me hevalekî dî jî ser hêla telefonê heye. Kak Hesen şev baş. Êvar bi xêr. Êvar bi xêr. Çawan ya Belê Elî wele. Spas bira eger te pirsya. Belê Belê Elî. Fermo. Wek te babete li ser avrete ew kir ser roja jinê roja Roja cîhaniya jinan. Roja heştê sisê te pirsar yanî li ser Sarexan kir li ser keç û jinê Êzidî ew çima ye ku wek pêşandan nehatine kirin li herêma em bêjin herêma Kurdistanê. Bes mixabin yanî belkî heval Sara jî nikarî li wê derê yanî wek bersiva te bidam. Ez ê karibim yanî ser vê hinekî wek zelal bikim yanî heker azadî li wê derê heba demokratî heba keç û jinên êzidî jî wê karîbûna pêşandana bikin karîbûna rismê sisê heyva heşt ê wan keç û jinê destê DAIŞ de rakin. Ew na yanî mêvana te dîtin ku ku wek me got heta keç û jinên êzidîya destê DAIŞ de ne ev nava me bikin. Belê mixabin ne wisa ye. Ev roja jinê ye. Roja jinê jin heqê xwe bixwaze. Jin heqê xwe bixwaze. Îro weka heta em bêjin yanî jina her heqê xwe karibe bixwaze, jina êzidî lazim bê rojê ketiba pişandana de. Lazim jina êzidî îro risimê êzidî heyva heşt rakibe. Bes mixabin nikarîn. Yanî ev rastiyek bû nikarîn li herêma Kurdistanê de ji ji layê siyasî ve nikarîn meşa çê bikin û mudahra bikin. Heger em bên yan em bêjin çima heke bêjin jin ne hewcî wê rojê bû yanî wê rojê meşê çê bikin. Çima îro em lê binêrin jinê çayê Şingalê doh divê em lê nêrîn yanî belkî li heyata çayê Şingalê de meşê jina wisa çê nebûbûn. Çima jinê li çayê Şingalê dengê xwe gihandin cîhanê? Belê. Belê belê spas kak Hesen belê li cayê Şingalê xwepîşandanek hatin her wiha li komelgeha Şariya li Kobanê û çendîn derên dî jî belê ma hevalekî dî jî ser hêla telefonê heye dê vê telefonê jî wergirin û bêrîvan şev baş. Alo şev baş. Şev baş hevala bêrîvan. Serçava baş î. Baş î kerem ke eger li ser babetî te pirsyarek ji mîvanê me hebe ke te Tiştek hebe ka bêje. Belê ez roja jina heştê adarê çend jinê cîhanê hemî pîroz dikim û berî hemî dayikê şehîda û silavê jina hemî re ne û taybetî ji wan jinê destê DAIŞ de nihayê berxwedaniyê dikin. Pirsyara em ew ji mêvanê de çima hevala Belê. Pirsyara me ew e çima mafê Nadiya Mirad na Kurdistan navê tê û mafê wê re navê çima hinekî di ber re tên Idlîn ew hûn ê ji cajilnova derkeve. Pirsyara me ev e ji wê û dubare spasiya we dikim. Belê spas bo peywendiya te. Belê Heyfa Xan kak Mizgîn jî gelek pirsyar kirin û her wiha hevala jî. Bi rêka telefonê yek ji wan pirsyara dibêje li roja cîhaniya jinan de dibêje her wiha çi nekirin dibêje xwenîşandan hat vanekirin, mangirtin hat vanekirin li Dihokê dibêje bi tenê yanî hindek aheng û ew digot hatine geran. Wekû gotina wî. Rêz girtin bo axaftina wî lê çi aheng nehatîne geran. Min ageh li hemî rêkxirawan hebû. Çi şêwazekî jî ne çi stran ne çi em bêjin keyfxweşî nehatîne kirin. Eger hebane jî em de beşdar bîn tê de. Lê tenê hindek hebêt semînara û hindek xelatkirina kiç û jinên Êzidî ev ê li destê terorîstên DAIŞ de. Ev e min berî nûke jî diyar kir. Baş e heger tu heger heger min yek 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 pirsyar. Baş e kew keç û jinên Êzidî yanî aya namûsa Êzidiya bi tenê ne Yan jî ya geşt kurdayne ji ber çi demê dibêjin ew keç û jinên êzidî yên girtîn destên DAIŞ de. Belê çaxê kesekî êzidî karekî baş bike dibêjin kurdekî êzidî. Bo yanî. Baş e tu wan namûsa ya êzidiya yan jî ya geşt kurda dibînî. Çi li me kêmtir nînin belku ew jî her yê me ne û her şeref û her namîsa me em hemû ek û êk în. Yanî ez hez ji vê cudahiyê nakim eva di navbera yê bisilmana û mesîhiya û êzidiya anku em hemî wekû civakek în. Eger civak nebîn Li roja ku aware bûn, ne aware bûn belku hatine di nava malê di xwe de li hemî xêzanan ez hez dikim evê jî ji bîr nekin û ew zehmet û mandîbûna rast e wacibê me bûye, erkê me bûye. Me hemiya pêk ve dergehê di xwe bo van hemî xêzanan vekirîne, hemiyan vehewandîne çend. Em bêjin çend heyvan jî nav gelek xêzanan de ew xêzane lê hatîne vecemandin û dîsan her şêwazekî rêz girtin û jiyana wan a bi hundê dabîn kiriye ku ev e derbederî çi cihêt nexweştir nebin heta ku kem bo hatîne çêkirin. Yanî divêtin em hindek rastiya neveşêrîn. Nizanîn bo çî tenê em behs yê ev mêzgerda ev rûke heta nûke jî tenê ew pirsiyatê te azirandin bo çî narijîne ser cada. Baş e kiç û jinên diyên êzidî rêzgirtinên min bo hemiyan. Madem di nava wî wî waqi'î de bûne evê ku tiştê bi serî hatîn bila bên ew xwe di navê mianatê navê nexweşê de bûn bila ev rike rijiya bûne ser van cadan em jî Nabînî ku erkê em wê jî hûn wekû rêxerawên jina ke û li kempa de awarey ne û her serê wan gêj e nizanin ka çawa jiyana xwe bi tu nabînî ku erkê we ye we çûba ew rêxistin kiriba? Me hindek lijnê taybet çêkirin di nava van kempan de. Nînerên taybet me yê çêkirîn. Derencam çi bû? Derencam bû hindê ku gelek kiçit evêt ku di nava ya wan nexweşiya de jiyayn û tûşî gelek taybet ji layê derûnî ve em ê dibêjîn. Yanî heta nûke me behsê meselêt madî van van babeta nekiriye. Bi tenê layanê derûnî ye. Gelek ji wana birîne def nûjdarên denûnî û hindek nînerê taybet hatîne danan li nêzîkî ev van jinan e. Yanî em tenê bes wekû Kurd giştî ez ê bêjim em tenê li tiştê yê nerênî digerîn heta nûke jî di vê vê karesata Şingalê de min hêjta nedîtiye li yek dezgeheke ragihandinê behs xaleka erênî ya ya hikmetê kirî ku gotiye xwe li van kiç û jinên dî êzidî kiriye xwedan. Yanî tu bêjî ew jinik mana tu tu nabînî ku hûn wekû rêxerawên jina divê hûn Piştevaniya wan jina bigirin û û piştevaniya rexneyên wan jî bigirin li hikûmetê ku da hemû hemû mafên we bêne çispandin. Belê kak Elî ev e me ya kirî. Bes em nerijiyayne ser cada wekû wechekê yê ragihandinê. Heta nûke jî ev e bûye rexne li ser hindê yanî hindek cara ew tiştê bête kirin yê veşartî bî ji baştir e ji hindê çunkî eger rijiyabana ser cada jî ji min were da babetekê dîtir hête meydanê da bêjin Boçî her tiştê tête kirin ev rûke weko ragihandin tête berçavkirin. Berî salekê jî jinên pijak hatin û li vê derê xwepêşandane kirine li Duhokê. Ev bersiv û bila bimîne niha jî me dîdarek heye digel keçeke jineke dayikeke Êzidî rizgarbûyî ji destê DAIŞ û em dîsa dê vegerîne ser babetê xwe. Belê temaşevanên hêja da pêk ve çîroka dayikeke Êzidiya rizgarbûyî ji destê DAIŞ pêk ve bizanibin û dê morkirin berdewam bê. Em çûn ku em derkevina çûyê em jî weke xelkê em li ser mifriqê Hemedên girtin. Em girtin sê çarekaş cimaeta me baz da lê dana reşaşa me xwe bi ser de girt me nehişt bikujin. Em dane ber xwe em birin li wan qesrê di Berrê kirin. Heta îvarî û îvarî mêr cida kirin û jin cida kirin. Mêr cida birin û jin cida birin. Em birine Mûsil. Got bela em birine Mûsil. Heft roj, neh roja min li Mûsil bûn. Neh roja min li Mûsil bûn. Cakê gotin got werin em ê tehqîqekê bi we kin. Xwedê em çûn got ku navên me nivîsîn kî keçika kî jin a. Jin nivîsîn cida û keçik nivîsîn cida. Keçik ji me veqetandin û jin veqetandin û zarok veqetandin. Xwedê me got hûn ê çi bi keça kin? Got du saet em ê bin wê nimêjê kin û mê înin. Hîm keça bînin û hîm keça bînin. Heta niha çavê me li keça neketiye. Ê min bi xwe li a min neketiye. Di doyîn min bûn wela yekê baz da xwe xelas kir û yek maye hî ji nêv lepê di wan de. Xwedê em Piştî em veqetandîn zarok cida li van terempêlên mezin kirin û jin cida kirinê û keçik cida kirinê. Xwedê em nizanin keçik bi kî de birin. Bes zarok jî li pî me bûn em anîne Tilehfer. Piştî mehekê em li medreseyê di Tilehfer de bûn û em hewlandina a gunda Ceriya, Qizilqiyo em hewlandina a Ew ê derê. Xwedê her nêvekê, carekê midahimak rat kirin, ev terempêlên mezin tanîn. Hatiye destê xwe dane, darê xwe danîbane ser û ra nebûba gunha radbûnê tê. Darê zorê dibirin. Kafir bûn. Xwedê diş têşin, sêş têşin, çarş têşin, tijî dikirin û dibirin berî hemû keçik û dakê di zarokî, heta bê di zarok, heta bê di sê zarok istpehîbanê dibirin. Paşî em pîr û pal man me got dê hewa tiştek li me nîne. Xwedê cakê nêveke rojê hatin saet yanzdeh gotin got werina medresê. Zû bin herine medresê. Şixulê wan ji wiha ye. Em telqa beridan nêv lingê me em birin kirina medreseyê de û di dol ber dêrî disekinîn. Neh duh deftereke hevçe tanîn û qelemek tanîn û dihatine bêûşiriyê. Dihatine bêûşiriyê. Bêûşiriyê pît kirin. Ev xwedê ez nizanim ev çendî mesela min ez min zimanê wan fîm nedikir bi tirkî pêk re peyivî. Hemû tilehberê bes ew mesnê wan neyş neyş ji tilehber bû. Ew ji Sûrî dihat. Hew çend em kirîne medresê heta dakê hev zarwa jî dîsa bijartin û birin. Belê ev yek ji wan sedan çîrokên trajediyên ke bi serê keç û jin û dayikên Êzidî de hatiyên yên ke ji aliyê rêkxirawa terorîstiya DAIŞ ve hatibûne revandin. Belê Serap Xan boçî di nava ragihandina hindek dezgehên ragihandina Başûrê Kurdistanê de yanî Herêma Kurdistanê de dema karekî baş tête kirin yanî bo rizgarkirina hindek keç û jina bo nimûne dibêjin Kurdekî Êzidî bû belê bo girtina keç revandina û girtina keç û jinên Êzidî dibêjin girtina keç û jinên Êzidî aya dema rijêma Be's 182 hezar Enfal kirîn. Jin û zarok û zilam ji miletê Kurd enfal kirîn. Baş e rojekê hûn wekû Êzidî we gotiye ku ew ne namûsa me ne yan jî ne birêd me ne? Tu çawa dibênî van her doka tu miqarenê bikî yanî? Bi rastî nisbeta nuhu ev mustelehê derketî nuhu Kurdêd Êzidî ne hinde cara dibêjin û hinde cara dibêjin Êzidî ne. Ev jî new'a em bêjin îzdîwaciyeke li dezgehê ragihandinê de diyar dibit. Çunku wextê tu dibêjî carekê tu dibêjî tu Kurda Êzidî ye û carekê tu dibêjî min tu Êzidî ye her çi çi şêwe bit jî ev new'a inhu tu bi xwe tu new'a şekekê nik min çêdikî ka baş e ez Êzid ez Kurda Êzidî me an ez Êzidî me. Ev e nisbeta enfala rast e 180 2000 jin û zarok û zilamên hatine enfal kirin taban Êzidî her şkevin de û beşdarî kirine li gel Kurda de li sewrê Eylûlê heta bi întîfada Adarê sala a notê her qurbanî dane û şehîd dane bi her çi şêweyekî ev negotîne çi cara negotîne ev ne ev ne ev ne şerefa me ne û ev ne namûsa me ne bilekis bi Kurda re bûn û beşdarî kirine û qurbanî dane û şehîd jî dane. Her kesekê ber û ba jiya vê çendê bêje ez îtîbarê dikem ne kêmî DAIŞ e ew jî taban. Belê Heyfa Xan heke em bên her dîsanekê de ku berî bêjim salekê bû jinên pijakên ser PKK ve hatin û ku beriv Şingalê çin ji aliyê dezgehên asayîşê ve Seydara Sihêla rê li wan hate girtin. Piştî hingê vegeriyan li Duhokê xwe nîşandane kirin. Baş e. Ji ber heke em çîxekê paş de vegerîn. Ji ber kuştina keçeke Êzidî li Duhokê ke bi şêweyekî hovana hatibe kuştin. Û keş aliyê civata ruhaniya Êzidiyan û saziyên Êzidî û hemû Êzidiyan ve ew karê hovane hat bo şermezarkirin. Belê bi dehan xwenîşandan ji aliyê jin û afretên Silêmaniyê û Hewlêrê û Dihokê û bigire Helebça hatine kirin ji ber kuştina wê jina Êzidî. Belê bo girtina û revandina 5000 keç û jinên Êzidî ku kirêtirîn şêwe têne kuştin û bêrûmetiyeke mezin li gel wan tête kirin ji aliyê çekdarên DAIŞ ve ta niha li Dihokê yek xwepîşandan nehatiye kirin. Belê. Ew xwepîşandana tu lê behs keyê ez li bêrêya hazir bûm xwepîşandaneka dîtir hebû. Dîr ji wî babetê ku ew hatîne di nav de. Ez li wêrê amade bûm belku li wî demê ku ez ê wî wêneyê bêjim ew ê ku ez li wêrê hazir. Çalakvanên medenî bûn, rojnamevan bûn, ragihandinkar bûn. Hemî li cihekê Dihokê ku min nevêt ez destnîşan bikim hemî li wêrê xirve bûbûn. Lê demê ku ev keçên PKK ev ê ku te behs lê kirîn hatîne wêrê êkser bêyî her babetek bêyî şîaretekî Ku behs li van keç û jinan biketin yên Êzidî bi çi çi şîaran me destê wan de nedîtin êkser ewana alayê xwe bilind kir yê pkk li pişt her kamêrekê ji bo hindê ku wekû çalakiyan bo bête hejmartin hat wî demî de evan çalakvanan ne ku cihên emnî bûn nexêr bi tenê evan rojnamevan ragihandinkar bûn çalakvan bûn evana rê nedayê bi çi şêwazekî nabîtin elemêt alayê çi cihê dîtir bêne bilind kirin bi tenê yê Kurdistanê bîtin. Bi vê rêkê rêkbûne hatiye dan ne ku çi û polîs li dewr û berê me bû bi hindê çi kêşe peyda nebin. Rawistiyaneka ya bi hindê ya rêkxistî bîtin. Ne ku ne ku polîs çûyne hindav serê wan a gotiye pêtivî yanî rêk li wan girtiye ev xwepêşandanê ne nexêr çi tiştê wasa nebûye. Belê sebaret pirsa dîtirê ku te nizanim te bersiva min neda ku li ser kuştina û keçeke Êzidî berî çend saleke hatibe kuştin Ku şêweyekî hovana ji aliyê civata ruhanî û saziyên êzidî û hemû êzidiyan ve ku ew karê hovana hate şermezarkirin. Ku bi dehan xwenîşandan ji aliyê ji afret û jinên Dihokê, Silêmaniyê û bigire Helebça hatine kirin ser kuştina wê û geleka jî ta nuha keçên xwe, zarokên xwe bi navê wê keçê bi nav kirîne. Ji ber çi bo girtin û revandina 5000 keç û jinên êzidî hûn wek wêketiyên jinan, jinên Dihokê, devera Badînan we xwe yek xwepîşandan nekiriye. Bo. Tu nabînî ku ev cinayeke we avîte nêvbîna jina êzidî û jina yanî ya kurd? Du xalêt anku du bersivêt heyîn di vê pirsyara te de kak Elî. Êkê ji wana ev xwepîşandana tu dibêjî eva ku gelek cara te te amaje pê kir ku pêdiviye bi rejîne ser cada hindek poster bêne bilindkirin ji bo rizgarkirina evan kiça. Baş e ez evê rêpîvanê bikem bo ber dergehê kî ve bibem? Baş e hikûmet vebe. Hikûmet karê xwe nara bît ya rad bît lê eve min du cara got bi şêwekê yê yê nihênî ev kareyê tête kirin ji bo hindê ku gelek kij cêdî nebine qurban. Ev e xalek. Xala dîtir jî ewa tu dibêjî ev wekû rexne jî ev rêkxirawên êketiya afretan û jinan û xwişkan û komela afretan ev ê taybetmend di biya vê afretê de rêkxirawê civakê medenî jî ez ê bêjim. Çunkî gelek rêkxirawê civakê medenî ev rike bi navê mirovayetî diaxivin. Pêtiviye evana hemiya tensîq di gelê ku du hebûye, peywendiyeka rastewxwe di gelê ku du hebûye bo her tiştekê wesa pêtiviye deng li vî babetî îna baye. Taybet bo van 5000 kiç û jinên êzidî. Lê eve xaleka ya lawaziyê ye li dev hemî cihan. Lê pêtiviye em careka dîtir ez gelek ca vê rexnê digirim. Em pêdaçûnekê wekû gişt rêkxiraw Ne bi tenê wekû Yekîtiya Afretên Kurdistanê çunkî bo her kêşekê êkser dê sehmê xwe îne bo rêkxirawa Yekîtiya Afretên Kurdistanê pêtiviya xwe li vê babetî bikete xwedan. Lê bi her şêwazekî ya xwe lê dikete xwedan çi bi nihênî bîtin çi bi fermî bîtin lê ew rêkxirawên dîtir bila bên dengî lê bînin kak Elî yanî taybet rojê di wesa de ne min çi cara dîtiye posterek bilind kirî ne beyannamek derêxistî ne ne babet Yê yê van kiç û jina yanî guneha. Ku nêzîkî hezar û bitir ji 1600 rêxerawên Yanî bo bo herî pêk ve narabine ser xwe. Bo zanîna te jî heta 15 kemp ev ê taybet afiretê ve di nava van kempan de hatîne dirustkirin. Em pêşîn şêwazekî rastewxwe piştî ku kemp hatîne dirustkirin bi lez ev lijne hatine danan. Şilayê Yekîtiya Afiretên Kurdistanê ve bi hindê xwe nêzîkî wan kiça bikin taybet. Evê ku li destê tîroristên DAIŞ qurtar bin û şinîka evên dîtir ku pitir nêzîkî rewşa wan bibin. Tu dibêjî qîrana darayî bûye rêgir yan jî desthilata siyasî yan jî ya dînî yan jî. Yanî bi tiriya siyasî ku Şingal bi ser aliyekî siyasî ve ji aliyê aliyekî siyasî ve dihate birêvebirin, tu dibêjî ji ber desthilata siyasî ku xwe ew karên weke pêtivî nehatine kirin? Ne wek ku berevanî edê lê ke, lê desthilata siyasî eger hat û min beyannamek derê xist, yan min hindek poster çêkirin yan jî ew şiarat in, ew lûbiyê taybet in evêt ku girêdayî afiretê carê jinê, Taybet ya kiç û jinê û ez beme ber dergehê yê cihê xwe yê yê layanê xwe yê siyasî hêj yanî ya ya ber aqil e ku ew layanê min ê siyasî fiyekê ser re bîn bêjin nabî tu vê key nexêr. Ev e erkekê yê em bêjîn yê taybet e pêtivî ye ev rêkxirawe bi erkê xwe re bîtin. Rast e her rêkxirawek li bin perekê hizbî yê kar diket weko tenzîm Lê layekê dîtir jî yê hey, negotiye pêtiviya tu kar nekey, belku here di nav cemawerî de kar bike, nêzîkî jinê be, nêzîkî êş û azarê tu be, ku her rêkxirawekê jî min bere, min bawer e ku beşekê komelatiyê lê hey, lê pêtiviya pitir aktîvtir bin, bo nimûne jî ku hindek halet hatîne yê kiç û jinên êzidî hatîne encûmenê parêzgeha Dihokê Yekîtiya Afretan, ji bo hindê gil û gazên dê dixwe înayne, kêşê dixwe înayne, gelek ji wan kiç û jinan di nava van kempan de Yê tu jî hindek kêşeyên dîtir bin, yê tu jî hindek em bêjîn derzên dîtir bin yê di jiyanê ku neyê nehingavtin gaziya xwe gihandiye. Belê Serap Xan, çi yanî piştî du salan gelek xwenîşandan hatine kirin li Duhokê ji aliyê xelkê Şingalê ve gelek çalakî hatine kirin, çi bête kirin îdî? Îdî çi bête kirin bo rizgarkirina wan keç û jinên Êzidî? Xwedê li vê meselê em mihtacî. Yanî gelek şanda ji bîra neke gelek şanda seredana Piristgeha Laliş kirin nûnerên hikûmeta her wiha sefîrên dewleta hatin û seredan kirin û ku daxwaziyên we çi ne yanî Çi hatiye kirin û divê çi bête kirin? Tiştê hatî kirin gelekî kêm bû. Bi nisbeta vê keresatê, keresata me geleke mezin bû. 5000 zarok û qîç hate xetifkirin. Heta vê roja me ev teqrîben du sal ser vê keresatê de borî. Heta niha destdirêjî ser van tê de kirin. Zarokên me têne tedrîbkirin. Mexberê me ne hîmaya wan nehatiye kirin. Fe em em wekû çalakvan em wekû weke te amaje pê dayî el mefrûza rêkxirawêt medenî yê devera Badînan û û yê Silêmaniyê û heme menatiqê dî jî rabûbanê bi erkê xwe rêkxirawêt jinan rabûbanê bi erkê xwe rêkxirawêt mafêt mirov rabûbanê bi erkê xwe xwepêşandan kirban. Yanî mesela dua eve berî 10 sala ye Teb'en ev tiştê hatiye kirin ji bo 5000 zaro û qîçê Êzidî li destê DAIŞ de yanî em bêjin hindî wê rub'ê bo duayê nehate kirin teb'en bo duayê pêşandan hatine kirin, mangirtin hatine kirin bi roja gelek çalakî hatine kirin, xutbê dînî hatine gotin. Fetwe bo vê meselê hatine kirin lê mixabin 5000 zaro û qîçet Êzidî ne kafî bûn niho tiştekî vî mistewayî ji me re bêye kirin. Em her mutalebê dikin niho bi me ve rabin ka sîwa Herêma Kurdistanê bê, hikûmeta merkezî bê heta niha dewrê wan e gelekî kêm e, dewrê wan e Xwe heker bêjin seranserî cîhanê bê heta niha dewrê wan yê fi'lî û yê karîger tiştekê ê berçav me nedîtiye, mucered şiarat in, em hestê bi we dikin, em li gel we ne, em bes ka ka çi hatiye kirin bo rizgarkirina van kiça, çi hatiye kirin hind hindek ji van kiça yanî têne rizgarkirin her bi nefsa wan cilka dimînin li kampa de, kampa ê awara Yanî çi nehatiye kirin bo tehîla van kiça, çi nehatiye kirin niho musaeda van kiça bin careka dî demic bin mujtemeyê xwe re. Yanî keresata me geleka mezin bû û lê mixabin yanî tiştekî berçav nehatiye kirin. Ne ji layê rêkxirawa ne ji layê hikûmetê ve tiştekî berçav nehatiye kirin. Belê heke em pirsiyareke dî ji Heyfa Xan bikin. Yek ji wan komkujiyên Şingalê hatine kirin ku yek ji wan gorên kom heştî dayikî Êzidî tî de hatiba kuştin. Hûn wekû yeketiyên afret û jinan we seredana yanî wan gorên kom yekî ji we kiriye yanî şandekî ji we ev yek. Ya dîtirê jî Nadiya Murad heke keça Koço. Ew keça Êzidî, keça Koço ka komkujiyên mezin li wê derê hatibûne kirin, ka ew xwe jî qurbaniya destê DAIŞ'e îro berbijêra wergirtina xelatê Nobelê aştiyê ye, belkî dehan kompanî û ew ên cîhanî piştevaniya wê dikin. Baş e li piştevaniya Nadia Murad de bo wergirtina wî xelatî we çi kiriye û aya ji ber çi li Duhokê ta nuha hûn bêdeng in di piştevanîkirina wê de bi taybetî jî ragihandina Kurdî li Başûrê Kurdistanê? Rêkib min ez pirsyarekê ji te dikim. Belê. Berî ka baş e ew keça Nadia gerrêzit min bi wê ew Pirêkekê hatiye gazîkirin ji bo hindê ku bête gazîkirin jî li Parlemanê Ewropa behs az êş û azarê dike û jinên Êzidî biket û ew karesata wê bi çavê xwe dîtî. Ew destpêşxeriya kê bûye? Henî hindek hindek rastiyet heyn, hindek rastiyet heyn ew ew kiçe biriye wêrê û çite parlemanî da û bax bîtin û behs biketin Dîsan xelatê Nobel Ka ji me re bêje ka ew destpêşxeriya kê bû yanî? Mubadera kê bû? Ku berî salekê li vê derê bû û nêzîkî hezarê dî jî li vê derê ta nuha Serokê Herêma Kurdistanê û yê Iraqê jî û ne serokwezîran jî yekê jî yekî ji hemû ka jî li koçkên xwe li dîwanên xwe pêşwazî li keç û jineke êzdî nekirîne. Ka bêje min destpêşxeriya kê bû ku li çend ew çend welatan Ez ya pisyarê ji te bikem ekîd piştevanek bo wê keçê hebûye ku ev rike bişêtin li Ewropa. Bi şê dengî li van êş û azarê keça jin û êzidî bînîtin. Ez ez ya vê dibêjim. Ne bi tenê piştevanîkirina keçên jinên êzidî ya. Piştevanîkirina jinê bi şêwekî geştî hemû jinên dinyayê. Yanî yanî ev rêkxeraw û ew ên ke tên ne ji ber ke belku êzidî jî vê piştevaniya dikin belku piştevaniya jinê dikin. Taybet ya behs li êş û azarê jinê ket. Min ageh lê heye. Beriya çend roja jî me behs lê kiriye ku me li bere gazî keyînê wekû eger hat û zivriye ve wekû Yekîtiya Afretên Kurdistanê. Gelekî dil wir heyne we gazî wan kirî? Guhê xwe bide min de ez bersiva te bidem. Lê li gel vê çendê jî ev kiç û jinên êzidî ev ê ku çalakvan mîna vê xatînê û gelek xatînên dîtir ku peywendî jî digel me hene wekû Yekîtiya Afretên Kurdistanê. Gelek rêkxirawên dîtir were dengê wana bigehîne me eger hat û xemsariya me bîtin. Yanî pitiriya vê mêzgerdê ez dibînim ev e yê wê çendî digehîntin ku xemsariya rêkxirawê afretan e. Baş e were ka te çi gil û gazinde heye were dergeha hemiya bi qute. Yanî tu tu ya nav waqeekî de nav kempê de êş û azarê tu yê dibînî wekî vê xatînê gotî hişta cil û bergê li ber Rewşa wê neya dirust e, şilayê derûnî be. Baş e sibe wê keçê ew xelat wergirt hûn wekû êketiyên jin û jinan û afretan hûn ê Yanî ahenga çêkin û pîrozbahiyê li ku dokin? Ka hat û wergirt. Ne ne çêkirina ahengê ye çimkî ez çi car digel çêkirina ahengê nînim. Xelatekî rêzgirtinê lê beriya çend rojan me ev rêniştineka xwe ya ya Yeketî Afretan jî da ku me li bere em vê kiçê gazî keyn. Ji bo hindê wekû destxweşiyek wekû şiya wê wêrekiyê bide te xwe di nava riyekî alemî de behs li karesata Şingalê bi giştî ket û Taybet jinê Kurd giştî wekû te diyar kirî. Lê bi her şêwazekê hebît em destxweşiyê jî lê dikin. Belê heke dumahîk peyva te hebe Serap Xan çend ku demê me jî nemaye. Bi Kurdî. Bi nisbet Nadiya min divêt bes tiştekî bi Kurdî bêjim. Nadiya keçeka Êzidî ye, rizgar bûye destê DAIŞ'a wê mianet dîte. Gundê wê Koço 500 zelam hate kuştin, wêran bûye gundê wê. Bi hezareha kiç hişta ji gundê wê li destê DAIŞ de mayne. Em em heme em heme piştevaniya Nadiya ne. Rêkxirawek ew ciheke mueyen nîne piştevaniya Nadiya we inema em çend heme her insanekê îhsas bi insaniyetê li def hebit lazim e piştevaniya Nadiya ket. Nadiya nama wê ya wadih e bo cîhanê. Dîfaê ji jinê diket û dîfaê ji afretê diket û ji zarokê diket. Ne bes. Belê Serap Xan demê me heval dibêjin nemaye. Fe her şexsekî piştevaniya Nadiya neket ew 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 dijî Êzidiyan ye. Heyfa Xan heke te deh tanî ke te peyveke bî. Îradeya jinê geleka giring e, taybet ya em bêjîn ez hez nakim em bêjin me kiç û jinên Êzidî, belku kiça Kurd e û jina Kurd e. Îradeya wê pêdiviya bi xwe bi hêztir lê bike. Berxwedan jiyan e, xwenîşandan jî ne jiyan e. Ez gel xwenîşandanê nînim çimkî xwenîşandan dête kirin bo cihekî ew cihê ku serpêçiya mafê wê jinê. Belê Heyfa Doskî çalakvan di warê jina de spas ke te mîvana bernameyê morkirin bû evro. Her wiha spas bo te jî Serab Elyas parêzer û çalakvan di warê jina de. Belê temaşevanên hêja em li vê dirê gihiştine dawiya xeleka xwe vê carê jî bi xatira we.